Pişt re xwenîşandaran biryar dan eger her rê nadin bi rêya Gumrika Îbrahîm Xelîl derbas bibin wê bi neçarî Xabûrê Zaxo bibirin ku cihê xwenîşandanê û Xabûr nêzîkî 200 bo 500 metra dibû bi meşê berev Xabûrî hatin. Piştre jî biryar dan ku bi pêyan ji ber ku di werzê havînê de ava Xabûrî hinekî kêm dibitin bi pêyan hewl dan derbazî Xabûrî bibin. Em jî mîna stafê NRT bi wan re derbas bûyîn berev Xabûr berev ava rîbarê Hîzil çûyîn. Diyar e ji ber ku pileya germê zêde bî û dîsan hat ew hatin û çûna di navbera Xabûr û Rîbarê Hîzil de jî nêzîkî demjimêrekê bi pêyan bû. Di rê de ji ber nebûna avê û pilayê germiyê hinek hawlatî hin giftin û nekarîn berdewam bin, hinekî kêm jî vegeriyan û nekarîn berdewamiyê bidin meşa xwe. Piştî gehiştina me jî ji bo nêzîkbûna Rîbarê Hîzil diyar e her digel derbasbûna ji Xabûrî ne ji aliyê hêzên emniyên Herêma Kurdistanê polîsa asayîşa rêgirî li ewan şofêrên Tirk nehatiye kirin ku Xabûrî bibirin. Bi çûna me, bi meşa me jî bi wan re heta ku nêzîkî Rîbarê Hîzil jî diyar e hêzên em bêjin ew ew Hêza emnî ya ku bi Heres Hidûd yan jî zêrevanên sinûrî tên binavkirinê û ser bi Iraqê ve ne, hikûmeta navendî ve ne, li wê derê amade bûn lê hîç rêgiriyek li wan hawlatiyan nehate kirin heta ku gihîştine ser rîbarê Hîzil û dest bi birîna rîbarê Hîzil jî hate kirin. Ser rîbarê Hîzil aliyê Kurdistanê gundê gundekê Bakurê Kurdistanê hebûye bi navê Kîto li wê derê nêzîkî 50 ew şofêrên ku bi meşê çûbûn derbas bûn û dest bi teqê hate kirin ji aliyê hêzên emniyên Tirkî ve ku bi çavkê kamîrayên artî jî me wê negirtibû. Diyar e hinek ji wan ew ê ku dest bi meşê xwenîşandanê jî kiribûn di peywendiyan de bûn di gel kesûkarên xwe yên wî gundî. Wek amaje pê hatiye kirin her demil demil dest dewrûberên gundî hatine dorpêçkirin û ew 50 kesên ku karîn hîzilî jî derbas bikin hatine desteserkirin û teqe bi awayekê berfireh dest pê kir. Di encamê de her li wê derê çar kes ji wan kesên xwenîşandar yên ku dixwastin berev Bakurê Kurdistanê biçin û ji wê derê jî berev Cizîrê biçin ji ber ku li gorî ew dibêjin kes û karê wan di nava dorpêçê de mane û dîsan ev meşe biryar bû bigihîşte ya şandê HDP'ê û li wê derê hewla rakirina operasyînan dîsan jî rakirina dorpêçê kiriban. Ew çar kesên li wê derê hatine birîndarkirin dem li dest bi otombêlên Heres Hudûdan hatine veguhestin bo nexweşxaneya Zaxo piştre jî du kesên din jî birîndar bûn. Bibore şuan eger eger tu dubare bikî dengê te baş negihişt. Rewşî birîndaran çawa ye li êsta de? Belê. Ew du birîndarên din jî ew ên ku mabûne li wê cihî ew jî hatine veguhastin an ku di niha de li nexweşxaneya Zaxo ku bi tenê 400-500 metreka li pişt me ye Her çende me hewl da em ez bi xwe bê çavkê kamêrê çûm min rewşa wan jî dît min hewl da em wêneya wan jî bigirin lê mixabin polîsên nexweşxaneyê rê nedan me û daxwaza wergirtina ruxsetê ji Serokatiya Saxlemiya Zaxo kirin me jî du cara peywendî pê kir bersiva me nehate dan lê di niha de tenê nexweşxane 400 bo 300 metrekan nêzîkî min e min Birîndar ji nêzîk ve dîtin, yek ji wan birîndaran du gule ber singî wî ketine û ji beriya çend xulekekan jî her di jora emeliyatê de mabû. Yên din gule li ber destê wan, ber pê wan ketine û di niha de çareserî ji wan re tê kirin û jêr çavdêriya pizîşkî de ne û kes û karên wan jî yan hevalên wan, xwepêşanderên di gel wan an jî yên ku xwenîşandan kirî di niha de li nexweşxanê mane û li benda Ewî nexweşê din e yê ku di jora emeliyatê de emeliyat jê tê re kirin û heta ha evê gavê jî ku em diaxivin. Gumrika Îbrahîm Xelîl û ya Xabûr nehatine vekirin, hatin û çûn nehatiye kirin. Dîsan jî ev hawlatiyên ku îro xwenîşandan kirîn mîna ew dibêjin wê berdewam bin li ser givaştinên xwe bo hindê ku givaştinên ser aliyên Herêma Kurdistanê Yani heyan heyanê ha xwenîşandan hene li Zaxo xwenîşandan berdewam e Farûq. Karên wan li Bakurê Kurdistanê hebin ji ber ku dibêjin Alavên peywendîkirinê di navbera wan de nemaye û ji nêzîk ve haya wan ji kesûkarên wan nîne û merema wan ya herî serekî jî rakirina dorpêça li ser Cizîrî ye. Mîna dibêjin şehîdên wan di niha de ji ber hatin û çûn qedexe nikarin veşêrin û di nava micemîdan de malan de mane. Ji ber vê yekê wek ewan digot merema wan ya serekî yan jî xwasta wan ya serekî neçûna Bakurê Kurdistanê belku bo piştevanî kirina kes û karên wan e û nehiştina ewan operasyonên ku di niha de berdewamî heye li deverên Kurdî. Bele ger ku guhdarê min î heya niha xwenişandan berdewam e? Bibore şan diyar e deng temamî nagihete min eger bikarî dubare bikî. Heya niha xwepşandan berdewam e xwenişandan li Zaxo an ku li Brahîm Xelîl? Belê diyar e piştî demjimêrekê ji derbasbûn ji Xabûrê û dîsan ji Hîzilê û hatina birîndaran jî Hîç hêzeka emnî li nêzîkî rîbarê Hîzilî nedihat dîtin. Demildest hêzeka Herez Hudîdan bi çend otomobîlekên xwe ve hatine cihê bûyerê û daxwaz ji wan xwenîşandaran kir bo parastina canê wan êdî wê cihî bi cih bêlin û dîsan ew 50 kesên ku ketibûne di nava gundê Bakurê Kurdistanê de ji aliyê Supayê Tirkiya ve hatibûne girtin û ji wan re hat gotin ku eger di nêzîktirîn dem de wê cihî vala nekin êdî wê bi temamî wê bi dest bi teqekirineka berfireh bikin. Û ew 50 kese jî dîsa bi rêya Hêzilê hatine derbas kirin. Piştî ku hemû li hev civiyan êdî biryar dan bû ku zêdetir birîndarê wan nebin yan zererên canî nebin, carek dî vegeriyan û di niha de ew xwenîşandan nemaye û ew hewlatiyên ku Xabûr û Hêzil jî birîbûn di niha de nemane li wê derê hemû hatine sinorê Îbrahîm Xelîl. Belê, berpirsên îdarî. Di niha de li nexweşxana Zaxo ya Tengaviyan e. Berpirsên îdarî li Brahîm Xelîl çi dibêjin? Yanî îro sinûr dête vekirin an ko sibey? Belê diyar e di van çar rojên borî de em berdewam di peywendiyan de bûne bo hindê ku em lêdwanên fermî ji wan werbigirin. Tenê vê yekê ji me re dibêjin ku bi fermî li gorî rênma nikarin lêdwana bidin lê li benda deriyê Xabûr û Tirkiya ne bo hindê ku Her dema ku ji wan re bê gotin derî hatiye vekirin, ew ê deriyê Komelgeha Îbrahîm Xelîl vekin û mameleyên hewlatiyan bi rê ve dibin. Dixwazim vê yekê jî behs bikim. Me karî em xwe bigihînin yek ji fermanberên Gumrika Xabûr aliyê Tirkiyê mîna wî behs kirî hemahengiyeka xurt di navbera deriyê Xabûrê Tirkiye û Sopayê Tirkiye de heye. Yanî wan di çar rojên borî de li demê ku Bi demkî jî gumrik dihate vekirin, derî dihate vekirin bi fermana Supayê Tirkiye û li jêr çavdêriya ewan de bûye. An ku deriyê Xabûr jî fermanan ji Supayê werdigirin, her dema ku ew fermanê der bikin bo cemê çend demjimêrekan, tenê wan demjimêre de dikarin rê bi hewlatiyan bidin derbas bibin. Di niha de jî em di peywendiyan de ne lê mîna ew dibêjin bi tenê çaverê deriyê Xabûr û welatê Tirkiye dikin. Eger ne ji aliyê Komelgeha Îbrahîm Xelîl ve ji bo meşandina mamelayên hewlatiyan hîç astengiyekê nîne û kar û barên wan dirist bi rê ve diçin. Belê Farûq Omer nûçegihanê me li Zaxo spas.